Niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Dara Ehmed, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Dara, cejna we pîroz be. Her çend e cejn li we bûye şîn. Em dixwazin tu ji me re behs bikî pismamê we çawa li Elmanya hate kuştin? Dem baş. Dem baş. Cejna we jî pîroz be. Cejna we jî. Hemê rojê we jî kê xêr û xweşî bin. Mixabin em weke malbata rehmetî em roja cejna qurbanê ev musîbe hanakê bi rastî muxtaca hebû ji me re û ti şîniyaya me mixabin bû nexweşî rastî. Bûyerek nexweş bû. Kuramê me bi destê çend çeteyê Efxana rastî hat kuştin. Taban ti xelfiya wê siyasî nînin, ti ewê wê nînin. Mesela eqliya hovane ya û mesela Sedem çi bûn kak Dara? Sedemên derketina şer çi bûn? Sedem nebû. Sedem ew çar xort bûn pêşiyê bi kurkê rehmetiyê re daniştandine wilo wilo dijwar hinekî çêbû. Piştî wê re ew li cem berber bû dixwest pora xwe bixusêne wê roja eydê bû. Pişt re ew her çar xort derketin. Kurik jî wê çaxa got cem berber dora nîv saetekê. Piştî ku xilas kir derket faciê li derve zêdeyî şeşa hefta li derê derî li hêviya wî nakê sekinîne. Netîce ew danûstandina ku di hundir wê salonê de di neqebêna wî û yekî ji wanakê de çêbû. Çû bakira hevalê xwe, dostê xwe. Taban ew jî ne xwedî malbat in, xort in, zigurd in, bi serê xwe ne û kêrê xwe anîn û darê xwe anîn. Tornavîz di destê wan de bû. Kurdî kir wê ewê de telefona bavê xwe kir. Telefona bavê xwe kir heta bavê wî nake geha wê dirê ew wiha bû nehevdû bû bû pevçûn. Bavê wî geha ser bûyerê ew jî kê tevlî bûyerê bû yanî mecbûr mecbûr yanî tevlo bûyerê bû. Hem hin wa ser zarok ser kurik dane alî hem berevanî wilo di ber xwe de kir. Yekî ji wan nakê ji pişt ve tornavîz li tehêla wî nakê de diçikî bi çapê. Ew tornavîz bû sedema kuştina wî nakê ji ber ku tornavîz tûj e û dirêj e, giha kezebê û giha dil. Di encam de mixabin piştî saeta peyarê rakirina musteshfê dê nezîr daxilî pê re çêbû. Birêz Dara Polîsan çi kir? Kujer hatine desteserkirin, hatine girtin heta niha? A. Kujer ew xwe sisê hatine girtin û sisiyê dî jî ke bazdayî ne û li wan digerihe. Li gor polîs dibêjin divê em teqdîra me şeş heta hefta ne. Hineke dî jî ke li wê dirê sekinîne. Em heta niha heta tarî em nizanin yanî ew ê li wê dirê sekinî jî ew jî hatine alîkariya wa bikin heger li vayê dî teng hatiye ya me ew tenê ne. Lê li gor bo metirsî xort in ji gurd in serê xwe ne malbatê wana kê ne li vê dirê ne berê bi xwedî sewabiq in sewabiqê wana kê hene. Meşakilê wan hene, perêşayiya geleka çêdikin ji xelkê cih re û û ew bû yanî di encam de ew Quranê me rehmetê Xidir bû Qurban. Belê. Hûn ê li ku derê birêz Dara hûn ê li ku derê veşêrin? Em ê bên me welat înşallah, em kar û barê dikin, em ê cenaze xwe bên me welat. Tedê ew ê em nizanin ji ber ku meselek cînayî ye, em rêviya izna polîsan e heta ku iznê bidine me. Di hundirê vê heftiya werê de înşallah ê were xuyakirin, em ê cenaze xwe bên me ew ê bên me bên me welat li gor li gor daxwaziya wî bû yanî ew lehza tê ew lehza tê xuya ye yanî bi xwezanî bû ew lehza tê talî xuya ye wilo. Ev daxwaz kiribû û beriya jî kê daxwaz kiribû û daxwaza me tev de jî kê û daxwaza malbatê ya û daxwaza malbatê me yê li welat jî kê ku em cenazê bişînin Sûriyê. Înşallah em ê bişînin roja. Belê. Gelek spas. Birêz Dara Ehmed, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, careke din bila serê we sax be.